Navê min Naîme Feteh Aqîl, emrî min 60 e. Ez tek emrî min wek 60 sal e tewer qasa li vir e. Ez jî li Haretê Gumrigê me, ez ji kevin de em jî li vir in. Yanî ez qîza gundan bûm, ez bû hatime vir, emrî min 46 heft sal bûn ez li vê derkê me di vê Haretê de me. Yanî te va taqeke pir kevn e, qedîm e. Ati berê Kobaniya bi Kobanî bû. Hani bajarê hani esasî kevin va hardê gumrigê Kobanî bajar bû. Derê din tune bû. Vir bû ber ku bavê me wan dihatin kol malkê me vir bajarê xwe dikirin. Ez hatim digot hata gumrigê jê re digotin taqa gumrigê ji berê de ku gumrig di navbera di navbera heft sînoran de sînora Sûrî û Tirkî de. Belê ku mesela ji kevin de tirên hebû. Tirênê Sûrî jî ser vê xetê re diçû dihat. Ji ber ku tirênê Sûrî jî berê ser vê xetê re diçû dihat. Ji bo vî gumrik ênî divek gumrikê wan di vir de bû. Ez zanim ên va pir tiştekî cîkî dîrokî pir kevin e. Yanî tenê Kurd bûn, Tirkman di vir de hebûn û Ermenî di vir de hebûn. Yani eyn ez negiştimêkî yani me mezin digotin hinek jî hatin min dijî hinek min dîn Ermenî min dîn niha mala Ermeniyan vê li vir e vê mala Abû Zaban hîn ê wana ye milkê wana ye li çi cîkî din ha dê mala Gerebêtê Ermenî nikarine cî sînemê niha yani wana bi husnî rizayê xwe di vê demê de teslîmî rêxistinê me kirin wana teslîma wan kirin ev milk ê wana ye ew jî ê Ermenî Gerebêtê Ermenî heye Serkîs Buxsiyan hebû Niha maleke malbata malê tî min ji xwe re kirin ev ji wî kirî milk tê de ji xwe re niha lê kirin ew jî ger serkîs bixsiyan. Niha erdê niha heye erdek li xerbî ye erdekî hindeke û eyn şûnê xanî jî hîn heye hîn xanî jî hene dibê erdê migir em em jê re dibê milet ku heta nebê erdê migir yanî kes wir wî cî wî cî nas nake yanî milekî xerbî gomregê yanî ew erda. Digot ê meger tevayî wê demê yanî berê min ji we re got jî Ermenî bû, Kurd bû û Tirkman di vir de hebû. Esle va mala xwe mala Tirkman e, bes eslê xwe Kurd in. Tirkman in, eslê xwe Kurd in. Dema ku ewna wê dema wê demê li vir bûn, dedî Kurdistan ku parçe bû. Hinek li wî milî ma, bira li wir ma, birak li vir ma, kur li vir ma, bav li wir ma, xwişk de gîj hev de bûnî parçe parçe bû. Yanî her kes ku sînor kete navberê her kes di cihê xwe de wê demê ma. Yanî em hîn ji wan re dibêjin û halo jî hîn haye. Niha pir jî em her em ê kevin li vir em em hev de digirin. Hîn malbatê me ye kevin niha em di vir de halî heya niha em bê çi 2025 e jî hîn malbatê kevin ê kevin hîn di vir de hene û em gîj bi hev re bînî xwişk û biran û bînî malekê ne. Ermenî fecir kirin û komkujiyan re û zilmê û zor û zehmetî de Ermenî feqîr bek xwasiya min emrê xwe 93 4 sal bûn wê dûm digot digot me dî. Wê digot, digot me xwestê qota wan me dî ê Ermeniyan, digot siwar bi kêlekê wan de kete siwarê Osmaniyan. Got bi kêlekê wan de kete ne jî ku kesek avê jî bo wan din. Ermeniyan bi rastî em bî Kurd. Çandin modîno Kurd çandinî dikirin. Hani erd bûn, zirîat bûn, em de çandin we demê zod hebû, ce bû, genim bû, we demê rehet het nû ku nîs derketan bê kemûnê payne Kurd bû karê Kurdan zirîatê erdan de bû derbo dişixuliya. Ermenî jî sinetê xwe hebûn. Mesela hedad bûn, makînês bûn, nejar bûn, ez te re bêjim enî her tişt ji dest wan derdiket, bi dest Ermeniyan derdiket û kara li vir dikirin. Anî ê me jî Kurdan jî hinî çû xwe bi wan de girtin, xwe wan re kirine heval, sinetê wan ji sinet bi wan re sinet digirtin. Anî Kurdê wan Kurdan Kurdan jî ji bo gundan hatin li bajêr hewş kirîn, cî kirîn bû ku sinet hatin sinet ji xwe re şixuliya. Kurdê me jî bi wan re bûne şirîkê wan, bi wan re Anî bi hevdir re weke biran bi hevdir re şixuliyan ku wan jî xwe fêre sinetî Ermeniyan kirin. Heye zata çanda wan xwarin û te yanî xwarina wan heta xwarinê wan û Kurdan teqlîdê hev dibûn. Xwarinê wan û Kurdan teqlîdê hev dibûn. Yanî bi hev re xwarin çêdikirin û dixwarin. Yanî haliyan rast em dê va mesela va hewşa filên kes e tê pirskirin û carna ew bi xwe jî tên. Têne vir tiştan pirs dikin dibê va xanê me ne dê va ciyê me ne bi xwe jî tên carna ku tên tên ji Helebê tên mesela niha ew Ermenî ez dibêm ku ji ber şer çûn û venegirin zote. Hene yek niha dibê xwe Mûrad e foksa xwe ya serê Heleb dişixulê ew bi xwe ew jî Ermenî ye zote. Wergarî yanî hene li vir hene çend çend mal hînî hene li vir dike. Ne ez dibêm wayî hene Wanês. Wanêsê Ermenî a niha makînês e li hindî mozatê me keskoyî a pî xwe rastê her dikanê xwe berî şerqê di wir de dişixule. Hîn di wir de ew mesela ew pir tiştan dizane nas dike jî ew malbatê xwe jî nas dike ku ciyê xwe kur bû warê xwe kur bû. Em niha di haleta gumrigê de ne. Va mala terkman e. Mala halê hin tê de ne. Va jî mala va jî terkman e. Niha ku ne li vederekê ne hinek hene ne vê haletê jî rûneniştine li hîlê wan in xerabe bû malê wan a. Ber şer çûn û venegerîn zaten natin. Dibêjî ku şer biqede va haleta gumrigê zaten va derma berê gê Ermeniyan bû. Ermenî berê di vir de hebû vir jî Ermenî bû va şerana gişkî wanî. Gişkî Ermenî bûn vana jî gişkî vana gê teqa Ermeniyan bû. Giştî Ermenî bû. Kurd û Ermenî ew demê nêv hevda de hebûn. Ereb jî hebûn, yek mal hebû, ez gihîştim yekê hebûn, ew jî min dî yek mal hebûn. Niha jî kes cem me tune nemaye. Hene yek malek koçber bûne hatine cem me. Va jî mala em bê mala Tekman e. Were em herin hindir. Em hindir binêrin. Mala Tekman e. Ha. Ew jî cîwarê malê wan in. Xaneyê wan e niha bi em ku ji derve de koçber bûne hatine ketinê belkî cîwarên wan ne xerabe bûne terkmana celiq mihê hebû me deme digot celiq mihê temir hindî difrot. Asa va hewşa ev kurê wî ye ew jî ê wan ye bi xwe ê wî ye. Çimkî ta cîranê hebûn gî di nêv hevde de bûn Kurd û Tirk û em bê Ermenî û giştî gî nêv hevde de bûn. Te bajî Ermeniyan esas hîn heye. Hîn mal û milkê wan e teva çêkirina Ermeniyan e. Çêkirina destê wî bi xwe ye. Abû Zaban jê re dibêjin. Ew jî ku dema şerê Rojava dest pê bû û mesela Elî jî ê Kobanî dest pê bû ew çû. Ew ji vir derket çû ji ber şer çû. Çû hena venegerî ku li kure jî nizam. Ava hewşa wan e niha malê koçberan tê de ye. Malê koçberan tê de ye. Nizam malbat kes tê de hebin tune bijî û kane hundir jî binêrin. Wa jî hebû berê kevn de Ermeniyan bû. Kes niha mal jê tune ne. Ava çêkirina destê mesela Ermeniyan bû berê herî bû saetan çêkir ji xwe re lê kir. Çêkir û lê kir wî xwe. Ava niha haliyan ê wî ye niha. Anê mesela ne li vir e mêrkinî xwe av zabana niha ne li vir e derket derve. Ermeniyan kîlîseya xwe hebûn, misilmanan jî camî hebûn. Va camî me mezin demê niha lê kirin. Tarîqê camî jî niha ser yozî kiriye, sed salê xwe temam kiriye. Yani tarîqê ser camiyê me. Hema kîlîseyê wan jî hebû milê xerbî bû. Dema mesela negot min digot erdê migir. Di wî halî de bû dema ku ez hat me dî hinek heykelî wî min dî. Hin hebû kevin mevrê wî li şûnê hebûn. Digot va kilîse bî ji kevin de. Camiyekî di jî li wê kêlekê hebû ew jî li kêlekê bû. Ew jî camî bû ê misilmanan bû. Yanî tevayî va haretê gumrigê em dibêjin ve dawî dewletê nêv haretê gumrigê lê kir. Ez xwe bawer dikim dema ermenî tê de bû ne gumrig bû. Ne gumrik bû, ne Kobanî bû yani ku Kobanî. Piştra xwe piştra kirine ew. Mesela gumrik tê de çêbû, gumrik gumrik şên kirin. Esker te ku navbera de hudûdan de hudûdê mesela mî Rojava û Tirkî de gumrik tê de çêkirin. Ji ber trên tevê xetê re trênê Sûrî jî hebû. Tê re diçû dihat ji bû bû hawî yani gumrikê ava gumrika hebû di wir de bû. Hani tevayî haret gişkî bi xwe bi xwe bû.